Çar sal li ser krîza Sûriyê diburin û niha jî em digihên destpêka sala 2015 ku milet di rewşeke aloz de dijî. Bi taybet sala 2014 ya ku tê de gelek ziyan gihan xelkê Sûriyê bi giştî. Her wiha li herêmên Kurdî rewş ne cuda bû ji deverên din. Gelo li parêzgeha Cezîrê û li Hesekê bi taybet, di dema alozî û zehmetkêşiyê de rewşa civaka Kurdî bi çi awayî derbas dibe? Wed'ê Kurda dawiya vê salê û bidayeta sala a bê bi wed'e bi şekil am tehdîden Hesekê û bi şekil am mintiqa Cezîrê ez ê bêjim wed'ê emnî nisbiyên ji berê çêtir e lakin wed'ê îqtîsadî gelkî zehmet e we me'a zalik şer'a Kurdî miletê Kurd xwe isbat kir ino bi heyatê re yê dixwaze bieyîşe merakizê mujtema medenî ava kirî gelek çalekiya û neşatata dike dixwaze xwe isbat bikin û li ser erdê. Kêşeya herî balkêş di civaka Kurdî de ew e ku di sala borî de rêjeya koçberiyê zêde bû. Li gor nerîna neşteciyên bajêr gelo sedemên vê koçberiyê tenê ewlehî bûn an jî mijarên din hene? Sala nû em ji hemû Kurdan re pîroz dikin. Sala 2015 bi rastî rewşa alohî baş e îsal li bajarê Hesekê û em gelekî jê razî ne. Lê weda îqtîsadî wek bêrê ye û pir dijwar û zehmet e û ji ber wilo derê koçberiyê vebûye û miletê me panewer dibe. Ji aliyekî din ve tevî vê rewşa xerab lê beşê herî mezin ji xelkên bajêr li ser xaka xwe dijîn. Ji nav wan gelek malbatên xizan jiyana xwe yî rojane bi dijwarî diborînin û hewcedarên alîkariyê ne. Daxwaza min û hêviya min ji hemû rêberan, ji partiyan, ji munezematê medenî gi karibin alîkariyê va va kesan re bikin, gikaribin ser xaka xwe bimînin û berê xwe nedin penaberiyê û hemû kesê gi heta ana mayî li ser xaka xwe û di mala xwe de gerek mero wa nîşan bike, ne mero wa bihêle ji vê qunaxa xerab re. Sala 2014 bi dawî tê û di demjimêrên bê de dê sersala 2015 dest pê bike. Pirsa ku tê kirin, gelo sala nû ta çi astê ew ê guhertinan bi xwe re bîne? An jî mîna salên berê dê bi alozî û dijwarî derbas be? Homan Cezîrî Orient News, Hesekê.